Li Laleşê ev çar roj in rê û resmên cejna Cema Êzidiyan bi rê ve diçe. Li Rojavayê Kurdistanê jî ji wê derê xelk hatine vê derê û çûne Laleşê ji bo ku cejnê pîroz bikin. Gulnaz Ednan yek ji wan jinan e ku ji Rojava hatiye û ji peyamnêra me Helebçe Sadûn re dibêje, dema ku ew gihîşte deriyê Sêmalka Pêşabûr bi rê ve wê bihîst ku gundê wê Til Xatûn li devera Dêrikê ji aliyê dronên Tirkiyê ve hatiye bombebarankirin. Ezîz Hemo jî kurdekî êzîdî ye, ji Efrînê ye, dibêje li Efrînê derdora 30,000 kurdên êzîdî hebûn, lê piştî ku Efrîn hate dagirkirin di sala 2018 de tenê hejmara wan niha nêzikî 1500 kes e. Ji Rojavayê Kurdistanê bo Laleş. Çar roj e nizayan bo bajarê xwe dike. Daya Gulnaz Kurda Êzîdiya bajarê Tirbespiyê ye. Di şêst salên temenê xwe de çarem car e seredana Laleş dike. Ev çira jî ji bo gundê xwe hilkiriye. Ku beriya çar rojan ji aliyê firokeyên Tirkiyê ve bûbû armanc. Em hatin gihan Sêmaka, me hidûd xelas kir û telefon dan me gola va gundê dora Tirbespiyê wêran kirin. Dîsa top û tivingê xwe avêtibûnê. Gundê min bi xwe gundê min Tilxatûn bû. Avêtibûn Tilxatûnkê. Xwedê niha zarokê me bê karebe na. Em bê karebe na kareba ser me qut kirina, nan û av ser me qut kirina. Daye Gulnaz li gel karwana sed kesî ye ya Kurdên Êzîdî yên Rojavayê Kurdistanê ku îsal beşdar in di cejna Cemayê de li Laleş. Bes ew Êzdî tenê ne. Mam Ezîz û zava û keça xwe jî îsal beşdar bûn. Ev malbat Kurdên Êzîdî yên Efrînê ne. Lê piştî kontrolkirina deverê wan ji aliyê hêzên ser bi Tirkiyê ve derbederî Helebê bûn. Bi gotina wan ji nêzîkî 3000 Kurdên Êzîdî li Efrînê tenê nêzîkî 1500an mane. Ji bilî gundên hatine çolkirin. Bi Xwedê gundê me Qestelcindo weke 450 mala Êzidî hebûn. Her ana jî belkî şeş pênc mal tê tine mane. Hemî kî ve çûne? Hemî dihatine Helebê, çûne Efrînê, ê derketine Ewropa, vala kirin. Mal û milkê we çi li hat? Mal milkê me bi dest wan de ma. Em kê herin em nikarin derkevin malê me, bernadin. Em talan kirin yanî êzdiyê me gî talan kirin yanî nav li ser me nehîştin. Her yekî yanî gî bela kirin. Yani dixwazin me winda bikin. Naka ev çekdarê ke hatinî ser me dixwazin me winda bikin, dixwazin navê Êzdliqê ji me rakin. Kurdên Êzîdî li deverên cuda li Rojavayê Kurdistanê dimînin. Lê di deh salên borî de hejmara wan her diçe kêm dibe. Yên di navbera deverên cuda yên Rojavayê Kurdistanê de derbeder bûyîn û yên berê xwe dayîn welatên Ewropa. Ji Efrîn, Kobanê, Tirbespiyê, Dirbêsiyê, Amûdê û Hesekê û gelek deverên din yên Rojavayê Kurdistanê Laleş zêdeyî sed Kurdên Êzîdî yên wan deveran li vê dê li hevdu kom kirine. Bajarê wan cuda ne, deverê wan cuda ne, lê êşa hemûyan yek e. Duayê wan jî hemû ji bo Rojavayê Kurdistanê ne. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Laleş.